bêhna xwe fire bik, de bêhna xwe fire bik, mereve! Wê çi bêhna min fire bi lê, wê çi bêhna min fire bi. Wala çi bêhna min fire bi, agir mala min ket, agir. Agir ma qey hindik bû, ca Mirwan. Ma tu zanî ku min bi zarokê xwe neda, ca Mirwan. Ta bû, ta bû sêfeliya min pê dîte serê sarkê. La hewla we la quwwete illa billah. Niha ku tu xwe wilo aciz bike û tu xwe biqeherîne, çi xarê te û tizgiya te û halê te ji vêz bê te ne taştêk xwar, te ne firavîn xwar. Ev qe tişt te kirin, wê veger qey tiştê çûyî. Ez zanim venagere, ez zanim venagere. Bes gava ku hûn lê bi xwedî derketana û ev tişt giş jê nedibû. Ca Mirwan. Ha ha, tu biqesî dizîvir dizîvir ji bo tu veger tu sûn ji tê xistê min de. Dey ca miqatebûna ku ez vî tah jî miqate bûm, welleh min ser zarokê xwe re digirt. Min serê wan bi şampo neçûşt, min laşê wî tah jî giş bi şampoyê dişûşt. Min ew serê mirîşka tanî, min diperitan, min dikelan, datanî ber heya dixwar. Wellahî min ew nikî wî wilo jêr hene kir wey weled, min ew ristka morîkê şîn kir qirka wî. Ne pişî te vana giş dikirin, îcar civata pîregarê bi ku te rica min wan. Ma ne tu çû civatê te derî vekirî dişt a. Ez? E e, na na ez. Te bise bise Xwedê ji te razî. Ji gava ku ev tacî hatî hundir ez wek insana neçû min ba cîrankê rûneniştimin û kîja rojê me derî vekirîştin. Ê kam ku çû ca min wan qey pisîka xwar taciyê me. Ê? Na ez nabê pisîka xwar pisîk bi sed gavî ji wan re bin. Tiştê heye a ku me ew winda kirî tune. Hinka hatî ji hewşê dizî û tu sax. Kula wî ji dilê min dernakev ca min wan. Wellahî bûyî bi deh zilaman nedida wellahî. Te dît bê bi çi seyt pê dikir? Ew keroşkê delal min ji te tanî malî û dûr û dej van giş cam xirca min wan. Ma ne min got ez ê bifiroşim, va ciwamêr hene wê bên bikirin. Ma ne min te pê, wellahî min te nêxesara tomatîk ji ser kirîba. Wellahî min ê firinxa ji ser kirîba. Wellahî bi rada 18 qede min ê ji ser kirîba. Wellahî merkeza ser kehrebê min ê ji ser kirîba. Gece min ê te ji vê xaniyê qaîde xilas kira qaîde. Dest hemî bixin. Bes aga tu ji min re nabê. Ew miştiriyê ku do pêr hatin, di pişt min re kes nehatiye. Wala di xor ciwa hatin yekî di bi wa re bû. Gov birê me yî mezin e anî lê binere ji bo bine bê mê bikirin ya na. Ew safê xortan dikare ji min re bêje hema yekî ji wan a. Şiklê wan. Yekî rişî dirêj Ah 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 bi Quran bi telaq zarê Firhûn bi dîn bi îman sarê Firhûn ji zarê Firhûn bê bi tacê min nebirine ca min wan dizane min e îro sêro berê bê sila Firhûn ber min neçû îro sêro ber min dirê silavên min a ku di bin çavan û di bin simbêlan dikene henekê xwe min digot dişkî van me bir û me te jê xelas kir û biqeher bela kula te ji te bikin. Te belkî wilo tu dibînî wilo îlo guneh e gunhê wa nexistê xwe tu tu nikar ji wa bê we dizîyê li dor wa biger bineke bêhna te jî ha li dor wa hat û sûretê jî telefona te de yê nikar bêne hê. Ne sûretek tu doni wella 20 sûret di telefona min de ne wellahî ez li ku bibînim welleh we bile we tile ez deh zilama ez ji wan bikujim ji bo xatirê vî tehjî ha ha. Wî te kezeba xwe reş kir, te xwe veecand, te em jî qeherandin. Niha tu qeysî xwe diqeherîni. Tu qala tehjî dike, erê ew jî ser dilê min biha bû, lê hema hebû hesîba tune bû yabo. Zanî ez ana te bi sed tehjî nadim ha. Wellahî ke ez jî tehjî bana, tenê min 500 hezarî ji xwe firotibana, Xwedê tu zarokê xwe nê têketana dana Xwedê di ca min wan. Erê welleh.